Piştî hilbijartinên heftê hezîranê ku di navbera artêşa Tirk û PKK de şer dest pê kir û li Bakurê Kurdistanê di piratîkê de rewşeke awarte derkete holê, AK Partî û HDP di areneya siyasî de li hemberî hev gotinên dijber û dijwar bikaranîn. Lê piştî îlankirina agiribesta ji aliyê PKK ve rewş her diçe nermtir dibe. Gotinên hevserokê HDP Sirhedîn Demirtaş ku çend rojin dibêje em dikarin bi AK Partî re koalîsyon pêk bînin, weke nêzîkbûna AK Partî û HDP jî tê nirxandin. HDPyî jî dibêjin ger AK Partî di çareserkirina pirsgirêka Kurd de gavên erênî bavêje, ew ê bikevin koalîsyona pê re. Ki hêzên demokratî bin, demokrasiyê bixwaze bîne, em ê wan re ew ê koalîsyon ava bibe. Karu xebat demokrasiyê CHP pêşkeve, bi CHP re ku karibe hejmar bigire, bi CHP re be. Bi AKP pêşkeve van wî sozî ya wî peymanê ku ê demokrasî ew ittifaka ku demokrasî were Tirkiye û pirsgirêka ku ji çareser bibe. Ji bûna wî AKP hejmar pê bigire, me dikarim AKP re jî bike. Giregirên AK Partî heta natû daxuyaniyek ku behsa koalîsyona bi HDP re bike serf nekirine. Lê ew van gotinên Demirtaş ji nêz ve dişopînin. Selahattin Demirtaş bu olumsuzluğu gördükten sonra Ev gotinên Selahattin Demirtaş erenî û maqûlin. Lê maqûliyet tenê bi gotinê nabe. Divê ew nehêlin şer û pevçûn çêbibin û gule bêne texandin. Em weke AK Partî ji xwe bawerin û em dibêjin em ê bi serê xwe bibin desthilatdar. Eger nebû jî ji bo Tirkiye çi baş bû em ê wê bikin. Ji ber vê yekê me bi duruşma bi eşqa berê dest bi hilbijartinê kir. ya bunlar seçime yönelik. AK Partî heta niha weke ku ew ê bi serê xwe bibe desthilatdar peyaman dide. Lê piraniya şîrketên rapirsînê dibêjin encamên hilbijartinan de kêm zêde wekî yên heftê hezîranê bibin. Ger encam neguherin, Tirkiye piştî 13 salan dê neçar bimîne ku hikûmeteke koalîsyonê ava bike. Ger AK Partî di yekê mijdarê de nikaribe 276 parlamenteran bi dest bixe, wê çaxê hikûmeta koalîsyonê dibe neçarî. Ji bo ku AK Partî û HDP bi hev re vê hikûmetê ava bikin, divê AK Partî çareserkirina pirsgirêka Kurd û HDP jî sîstema serokatiyê qebûl bike. Maşallah dekak, Rûdaw